Ez hunermend Onur Evîn, sala 1997 li Wanê, gundê Mendanê hat medenê. Sala 2003-yan heta 2003 em li Wanê man, 2003-ya şûnatir em li ber aborî û qedexê li ser welat, em derbasî Stenbolê bûn. 2003-ya şûnatir me jiyana xwe li Stenbolê berdewam kir. Em bihatina Stenbolê hinekî çabêjim, yani welat hêj dîştina welat em bûn koçerê rêya dûr li vir hinekî li karên müzik jentiyê bala min zêde li ser hebû li zarokatiyê. Û em hatin Stenbolê jî ev ça dibêjin hinekî zêde eşqa min li ser huner û çandê ser muzîkê hinek zêde bû. 2004-5 şundatır me dest bi karên xebatên muzîkê kir. 2009-da min stranekî çêkir bi navê Dilberwere. 2012 jî me albûmekî bi 9 stran amade kir, pêşkeşê gel kir. Navê albûma min Det Were. Ev albûm hinekî çabêjim ji min re wek rêyekî bû. Hani dibêjin xebatekî wexta tu xebatekî kemîn çê dikî tu wê xebatê da kemasî û zêdeyî xwe dibînî, xwe daha zêdetir baştir pêş dixî. Bi rastî ev albûm ji min re bû wek rêyekî me wisa devam kir karê muzîkê, çandê hunerê. Heta sala 2020-2020 me 6 stranên akustik çêkir, ev jî wek albûmekî li ser dijitalê par wekir. Û 2022-yan da jî me albûma nû bi navê Emnadin pêşkeşe gelê xwe kir. Ev albûm yani angorî min bi ecbandina gel jî albûmekî vateye. 2015-da çabêjim me stran çêkir, dest bi çêkirina stranan kir. Hinekî vateye ji ber çi? Ji ber îro em binêrin li Kurdistan, yani welatê me da talan kirin heye, dîroka me talan dikir, varê me talan dikin. Li ser vê hinekî bi ser vê konseptê me ev stran çêkirin anîn ziman. Mesela 2015-da da li Sûrê Nusay bînê li Cizrê bi tangê xwe, topê xwe li welatê me bombe dibarandin, ciyê me, gundê me talan dikirin, xirab dikirin. Ji ser vê me stranekî çêkir û li ser strana greva birçîbûnê 2019-da berxwedana zindana me stranekî bi vê awayî çêkir. Stranekî me ser şehîdê Nemir Mehmet Tunç çêkir. Li ser Serok rêbera me stranekî li ser hesreta wî çêkir. Û tevahî konsepta albûmê û navê albûmê Emnadin bi tevahî bin hemû êriş û dagirkeriyên li ser welat ji ber vî wek hêrsekî çabêjim wek hêrsekî xurt me got Emnadin. Bi vê konseptê me albûm amade kir û pêş. Hunermendî em habêjin di zarokatiyê da yani her kurdekî potansiyel dibêjin ya hem muzîkjen e hunermend e yani hem jî politika ciyê ji ber çi li welatê me êş û elem û kederê welatê me hemî müzik her wext di nav jiyana me dane. Di nav lîstikê me dane, di nav şînê me da, nav şahiyê me, nav dewetê me, her tim yani em dijin muzîkê. Mi çab bala min ser muzîkê çakşin, em piçûk bûn wexta em diçûn dewata kom çêdibûn, em diçûn ji me amina guhdar dikirin, temaşe dikirin. İcaba em dihatin me ji xwe re ew gêzî berê hebû pê paqij dikirin wan derana. Me helda gel hevalê xwe ê piçûk heft heyç salî neh salî me em yek dibûn hunermend, yek dibûn tembûrvan, yek dibûn stranbêj bi vek vokala. Me ji hema xwe re zarokotiyê wer dilîst. Ez wexta diçûm mektebê heftemîn û heşt sinifa heftemîn û heştemîn da polê. Vî demê me dest pê kir Nevroza 2003-ya li Wanê. Nevrozekî dîrokî bû, xurt bû. Vê demê ez jî hîn 13 salî bûm. Ez wexta çûm vî Nevrozî zêde zêde tesîr li ser min hişt. Ya min got çima hunermend derdikevin sahnê ha gel pêr alaqadar ilgî dibe ku min jî stran digot beriya wî jî. Vir şûndatir hinekî zêde bala min kişan ser min îdî dest bi gotin û karên muzîkê kir. Wek te jî gotî em dikarim mesela me dikarî ji bo civakê çê nekira tiştekî ji bo popülîzmê çêkira wan ji bo şexsê xwe tenê jî çêkira. Lê rastiyekî wiha heye min wexta dest pê kir min ji xwe re bi xwe got eger hunermendekî li gelê xwe nebe êş û elema gelê xwe neyîne ziman
Tıvı kelser ne kadar beji hunermet. Ev mişkara rüya men yani vak felsefe ek mi dani berhoj kari müzik jentiye da. Bıvı avayı mı despeker? İro emben yer mesela lo kovalat eme beri her tıştine azade. Var emen azade, gundi emen azade, cihay emen azade, zaman emen azade, çandu huner emen azade. Vakta tuvana hemi tevahi dineri dinikari ki beji. Ez nem alakadar ne ki ez tane bir sarı xustrana mı bejim? Ez yukarı bebej çab bejim hunermen de sistemi anji çab bejim jibo aburi riya xo benerim. Jiberi dinikari kese ki xodi vicdan, xodi ahlak, xodi iman ne kadar bir kesi bejim? Ez jiberi jukarı kırvayk felsefe ki iru em dinerin jibo azadiye geleki civan هن هان جی جیان خود دست دادن، جبو آزادی اولاد، جبو آزادی اوی زمان و چند هنری، ام جی دوی ریه دا، مجی خورا کر فلسفه که مگود حتی اولاد ایم آزاد نبه، حتی ام آزاد نبه، زمان ایم آزاد نبه، ام ببین هنرمندی گلی خواه، هنرمندی جوا که خواه. اریش بریش هبون، اما دوان سال این داوی دا دبیجن یا اشتا هم پسکریک تنه، هر تش دموکراسیه، دموکراتی های امدکارن، herkes kara bir zaman iyi koy, ahaftan abek anji istiran beş anji konser tabide. Le ne rastte ev derevin ev yani gel kapandı ne duvar van rojin davi em de bine hnek zede kadeha çebune. Em şer koş bir bebejin mesela me albüm çeker evan ne zede me albüm ama derketi el ser komi me peşkeş gel kiriye. Mecve albüm em çu mesela mer dine Ahmed'e me klip keşane klip a çeker cihin diroki. Ole mego emi jibo danasina albümü çend konserta bakın gel jidxast em de navçe xwa da de jin de binin anji jin de em çend ser albümü albümanu çend konserta amade bakın mesela mel serile da hem navçe şeredari navçe hem jey bajar emezin mesela jihne danemeda jmer hanek psikrek derxistin go işte em nadin un ancak derneke ki yani komelin طالب که بیای آواه ام بکارم بدم بیای رنگی تحملیه که معزن هست جوی زمانی را بری هر تشتی نخوازن از زمان خو پیش بخه چه بچن در ری آزادی ده هنگ آزاد ببه وقتا هنگی خو پیش دخه آزاد ببه وقت سالین چویجی وان سالی داویجی ام دنیرن هنگی وان روزانه ده زیاده زیاده خورد بیه قد خیلی سر موسیقی کردی نخوازم یعنی دو بیشیم بلا قیده خبه بلا برتسن بلا نبیشیم بلا کردی خب مین زمان دناو جواکی دا جی نگرین به جواکی دا پیش نچین هنه که بیوی آوائی قیده خبه تیل سر مدمشه و امیش دو بیشیم قیده خبه چد به بلا ببه ام هر وقت به دناو جواکی دانن به گلی خورانن چد به بلا ببه آرمان جامع بردوامه در ری آزادی دا امیسترانی خواه هر دم بیشن از هر وقتش دبیم هنر کردی تشتک جدایه. چه با؟ چه جدایه؟ یعنی نه تشتکی هانی از شبکه را بیم رابم شخور استانه کی بیم آنچه ایواری رازیم استانه کی بیم لسر روزه لسر شبکه آنچه ایواری. ایرو بنیرن مثلا ایش و علم خود دایی کن مثلا لابی وان جیان خود دست داد ریا آزادیه دا لسر و ایش علم آخو هستین خو همو هسترین چاو خو کریا ستران آنی از زمان انتش دا مهم اوه ریزگرتون آمازن هفجه دکه